Balafirên bê balafirvanî yên Tirkî di armanckirina kadroyên PKK'ê de li Rojavayê Kurdistanê berdewam in û ya herî dawî jî di her du rojên borî de du kadroyên PKK'ê bi navên Kendal Rojava û Berxwedan Kobanî di 21ê mehê de li Rojavayê bajarê Kobanê armanc kirin. Her wiha duh li nêzîkî bajarê Qamişlo her sê kadroyên PKK'ê yên bi navê Barîn Botan, Roj Xaborî û Jiyan Tolhildan ku navê xwe yê rastî Selwa Yûsif e hatine armanckirin. Balafirên dron yên Tirkî di dema dawî de êrişên xwe bêhtir kirine bi taybet piştî lûtkeya Tehranê, navbera Rûsya û Tirkiye û Êranê. Balafirên bê balafirvanê yên Tirkî glopa kesk ji Amerîka wergirtine ku kadroyên PKK li deverê armanc bikin. Tevî ku qesedê xwe dibîne hevalbendên Amerîka, lê Amerîka tu rêgiriyê li pêş Tirkiyeyê çê nake û bêdengiya Amerîka wateya razîbûnê li ser armanckirina kadroyên PKK ye. Yên ku Mezlûm Ebdî soz dabû ku ta 30 kîlometrî ji deverên vekişên û dibe sedem ku metirsî û nearamî li cem xelkê dirist bibe, di dema ku balafirên bê balafirvan kadroyên PKK armanc dikin di heman demê de gerên Tirkiyê li bajarê Kobanî têne encamdan û di rêbendên PYD re derbas dibe. Û êdî kadroyên PKK yên ku têne armanckirin nayêne veşartin û Aldar Xelîl bi eşkere li ser ragihandinê cihên leşkerî eşkere kir. Tê zanîn ku ji destpêka salê de û ta niha bêhtirî 10 cihan ji alî balafirên bê balafirvan ve hatine armanckirin û di encamê de bêhtirî 25 kadroyên PKK hatine kuştin.